Wî nexwendiye. Xwe tu biçin zanê bixînî xwe sehkem. Te nexwendiye. Parçe vîdeoyek torên civakî belav bûye ku tê de mamosteyek lêpirsînê digel qutabiyeka xwe diket ka bo çi waneya xwe nexwendiye. Evî babetî karvedam dîv xwe dayînan û herekî bi rengekî şirove kir. Perwerda giştî ya parêzgeha Duhokê jî dîvçûn kiriye û vekolîn ser vî babetî dest pê kiriye. Mamosteyên Duhokê jî hember sizadana mamostan dilgiran in û dibêjin, Hikûmet û Wezareta Perwerdê li ser biçîktirîn xeletî mamostan siza didin. Lê hîç demekî mamosta nehatine xelatkirin. Û hikûmet hember pêdana mafên wan ya xemsar e û ta niha jî qerdara we ye paşkeftkirina mûçeyê. Wezîr xwe yê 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 xwe tîn te wî astî ku ku beramberî xeletiyeka gelek kêm îcraatê gelek tund werbigirîn. Em ne li gel hindê ne mamosta pîşt rengekî em şên bêjîn pêtrankî yar ya qutabî bike taybetî qutabiyê binere çunku pişkujin bes em ê dibînin hikmetê ya yar ya me hemiya diket kes xwe lê nakete xudan hîç carekê wezîrekî endam perlemanekî heta em şên bînin hinde hizbê te vê di vê gavê gel desalatê Nerazîbûna xwe diyar nekirî. Ji ber vê çendê em ê li gel îcraata wel bigirin eger yekî xeletî kir bes ne bi vî şêweyî ku xelk gazî wezîrî bike dê yala filan kesî çi kir filan kesî çi kir. Lijneyê teyîn îcraatê xwe wel bigirin wek perwerde wek hikmet bila. Mamosta di gel hindê ne ku yasa cihê xwe bigirît û her serpêçiyekê siza bo hebît. Lê nabît ev çende dijî mamostan bête azirandin û pêtiviya hikûmet ya hevseng bît navbera sizadan û xelatkirina mamostan de. Ser vî babetî me peywendî bi Rêveberiya Giştî ya Perwerda Parêzgeha Duhokê kir, lê amade nebû çi ronkirina bidet. Erê her berpirsekê gendel li her cîhetekê, li her layenekê û her qulişkeke desthilatê de hatiye sizadan, çûyîne ber dergehê dadgehê û hatine sizadan. Ev e cihê pirsiyarê ye. Madem mamostayek ser axivneyekê ku sosyal medyayê de belave bûyî û bêjin ev hate sizadan ber filan tiştî an hate ladan ji ber filan karî, Erê çend berpirs hatine ladan? Taybet milefatê mezin û ev xwe hikûmet û layenên desthilatê jî îtirafê dikin û bi sor sor bêjin ku gendeliya nav hemî dezgehê desthilatê de heyîn. Îden ka çawa ber mamostayekê bi rawestin heger axivnek yan zêdeyî yan tiştek kêm û kesek hate kirin ber rawestin siza û laden em dibêjîn bila edalet hebît. Hikûmeta Herêma Kurdistanê di 28 salên borî de neşeya hikûmraniyeke dirust biket û sîstemeke saxlem yê perwerdê darêjît. Caran sîstemê Swêdî peyrew kiriye û caran jî yê Brîtanî û caran jî pertûkên qutabxaneyê Lubnanê çap kirîne. Amadenîne guhdariya daxwaziyên mamostan biket û di beramber jî de li ser biçûktirîn xeletî siza did. Amed Brîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam, Dihûk.